Artêşa Tirkiyeyê hefteyekî berê li navçeya Liceya Amedê li hemberî gerîlayên PKK operasyonekî mezin da dest pê kirin. Piştî operasyonê li 15 gundan qedexê hate ragihandin. Li derdora gundên ku operasyon berdewam in, daristan hatine şewitandin. Xizmên gundiyan ên ku li Amedê dimînin, dibêjin darûber baxçe hemû ji aliyê leşkeran ve hatine şewitandin. Xuşka milê, bavê milê, apê milê, lay apê milê. Valla telefon dikin hem dibê tişkî nemaye. Rojî şka eytê dibê tişkî tune bixwin, dibê nû kar bikin derve. Baxçe maxçeya mû şewitine tişkî nemaye yani. Heywan ev derve mane mû şewitî tişkî nemaye. Xizmên gundiyan dibêjin rêyên gundan hatine girtin, leşker nahêlin ku kes derkeve derve. Eger xetên telefonê hebin, ancak dikarin bi telefonê rewşa xizmên xwe hîn bibin. Heme veyşabi. Rayı devi mavacı ana cadera 4 kilometre kişiş nuzara. Ana cadde de grota. 4 kilometre uvet hem andi ne zanı sebeno. Dumani urzanı. Mesela zeri mab telefon rasaycı dumani uçtene var. Yani ko mezeli veyşayne yani. Yani agır ama bir asa bir seri mezelan. Ne verden ek şöyle bir tafnezi. Ji bo ku rewşa gundiyan lêkolîn bike şandeyekî komeleya mafê mirovan sê rojberê çû bû Liceyê. Lê leşkeran nehiştibûn ku ew biçin gundan. Belki mirin çê dibin, kuştin çê dibin, çawa dibe yani ji wê tê em neçûn û naylin û ji gundan zî agahî negirtinê çi dibe çi nabe nizanin. Tu kesiye wê lûyê nezî ji malê xwe nikarin derkevin. Yani nikarin heywanê xwe bibin, avêdin, ha biçerînin, nikarin biçin bostanê xwe, ki hajotine em bibêjin avêdin hemû kîtsanê belki hemû hişk bûne. Li gorî agahiyên serarkaniya Tirkiyeyê 8000 leşker beşdarê operasyonên li Liceyê dibin. Herêma ku operasyon berdewam dikin jî wekî herêma pêşiya kevir tê naskirin. HDP û saziyên sivîl her şev li vê derê ji bo Liceyê çalakiya rûniştinê li dar dixin. Daxwaz û armanca wan ew e ku saziyên mafên mirovan hewera Liceyê bibîzin. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.